Dem baş ji we re hevalê Îbrahîm têkîldarî Efrînê rewşa wê yê dawî tu dikarî çi ji me ragîne li wê derê rewşa wê yê dawî çi? Îvar baş ji bo we ji bo hemû kesê me temaşe dikin. Li Efrînê, herêma Efrînê bi giştî seranserê Efrînê yanî heft sal jî tê naskirin. Vê mewsima zeytûna zigelekî berçav bî ji ber ku em dibînin yanî ev dizî û talankirina berhemê zeytûna pîç çavê hemû berpirsyarên rêveberiya Efrînê jî, komîteya aborî jî û heta berpirsên dagirkeriya Tirkiyê jî û kes nate cezakirin, nete hesab hesab jê tê xwestin. Yanî her berpirsyarêkî wê grûpê çekdar yanî îro ne kêmtirî 15,000 darê zeytûnê dest wa de hene li cina sedhezaran e. Xwediyê wan hemî vegerîn jî nikanîn malê xwe vegeriyana bistandana ji ber ku ji wan re dibêjin piştî dîroka rizgarkirina Sûriyê şikestina rejîma Beşar Esed êk vegeriyê em nadin wan yanî ev gunehekî mezin e yanî hemû xelkê me berhemê wan pî çavê wê tê dizîn yanî mewsima wan her tişt ji wan re ye cejnek cejnek wa bî yanî wek kesna pê deynê xwe didin pê ciyana xwe debara xwe dikirin lê niha bi mixabin tune yanî salên berê me didîtin hinekî rewş ramî dagirkerî hebî û wê hê grûpê çekdar yanî bi tund jî dikirin lê dîsa hinek berhem nîvê mewsima dima lê hê sal ew nîva jî nema bi talan bi giştî ev komîteya aborî û ev berpirsyarên emn el am û grûpên çekdaran bi hemî bi hev re destê xwe destê hev dane her grûpkî ji erebên hewirde 100 kes 200 kes heta 300 kes derin zeytûna diçinin û ev jî seranserî Efrînê yanî bêtir jî navçeya Bilbilê bî, navçeya Recû ye, heta navçeya Şero jî çêbî lê yanî hin jî heta niha berdewam e. Tiştê din jî em dibînin wek ev lêdan li xelkê tê kirin yanî kes nikanin dîfaa wa jî bikin yanî wek wa zarokê Hec Hesna hat kuştin dema hatin dizîna wa kirin wî jî xwest berevanî bike hew zarok hat kuştin kurê apê wî dema berevaniya pismamê xwe kir ew jî hat girtin hir hat berdan lê yanî mixabin ew kesê êg hew hatin dizî kirine hatin hew kuştine pismamê wî hew nehatin girtin lê hewê din tê girtin ew kesê din me dî gundê Enqelê dema bervaniya mewsima xwe dike nav zeytûnê xwe dema gule li wa barandin dîsa hatin girtin hew bavê xwe va çend roja şîn de hatin berdan. Yani qanûn li Efrînê nînin ev tiştê tê pê çavê cîhanê giştî ye. Rewşa Efrîn niha hemî ragihandinên erebî jî heta behs dikin. Efrîn yanî vî gune tê ew kirin, cezakirin. Hikûmeta demkî ti îcraatan li hemberî wan nastînê. Yanî li vir jî tê naskirin inê destê wa tê de hene. Ev hemû berpirsyarên hikûmeta Şamê serdana Efrîn kirin, parêzgehê Helebê berpirsyarê ofîsa a Serokê Sûriyê Ehmed Şera yanî berpirsyarê ofîsa wan giştî gişîn Efrînê giya sûz jî dan lê sûzê wan rast sûzê xwe pêk anîn bi tersî wê xelkê me kirin rewşekî birçîbînê dikin rewşekî koçberbînê dixwazin xelkê vegere kê ser çi vegere mal û milkê wî temamî hatin dizîn ev ne dûr jî wek mesela girtin û revandinê jî ev jî yanî dema niha ez texmîn dikim berhemê zeytûnê xelas bibin ê dîsa vegerin wa kesê vegerîne ew vedigerin tehmey wan ci dane yanî rêveberiya xweser e partiya PKK ye hemî tiştên ber dilê wan dixwazin ê bikin. Baş e bi taybet li wê derê perwerda xwe bi kurdî bû û sedî notê xwe zêdetir kurd bû li Efrînê. Di rewşa niha de agahiyê ku digêje ew li wê derê zimanên cuda, çandên cuda tê ferzkirin. Têkildarî vê tu dikarî çi agahiyê bidime? Yanî qedexe dikin li Kurda axaftina kurdî ev hê jî dewam dike gelo? Dema Efrîn em dizanin piştî şoreşa Sûriyê tê navkirin yanî em dibînin dema rêveberiya xwe ser rêvebertiya Efrînê kir 2011 şîndan 2012 taybet em bibêjin heta 2018 berî dagirkeriyê hemû yanî xwendina wê zimanê wê. Ê Kurdî resen bî, dibistanê wên, zanîngeha Efrînê hemî bi zimanê Kurdî bîn û tê de hin dersnê bi zimanê Erebî jî hebîn ji ber ku hinekî Ereb jî li wir hebîn. Lê piştî dagirkeriya Efrînê ew qedexe bîn û tenê ji heftê du saet tenê mabîn di dibistana de Zimanê kurdî dihat xwendin, perwerdekir a perwerdê lê ne zimanekî lazim bî, îcbarî bî a yanî em dikarin bêjin digotin istibyan yanî tu ne mecbûr î zarokê xwe bişînî kurdî bixwînî lê mecbûr î erebî bixwînî, mecbûr î tirkî bixwenda, mecbûr î îngilîzî bixwenda lê kurdî ne mecbûr bî. Lê piştî bi hikûmetî nehatiye wan jî ew di saetan jî qedexe kirin, nehiştin werin ew kirin yanî ji dibistanê hatin rakirin. Lê niha jî ji niva berî vê du rojan dibêjin ino ferz yanî ji niva yanî kanin di wê di saetê de hatin xwendin bixwînin lê ne bi şeklekî fermî ew zimanê kurdî di bin navê zimanê biyanî yanî niha zimanê fransî heye, îngilîzî heye Yanî ne ne zimanê sereke ne, ev zimanê ne yanî alî ne yanî ji em bibêjin senewî tê hesibandin. Zimanê kurdî bi wê navî tê xwendin lê hîn ti biryarên fermî jî nestandin. Yanî hîn nehatî gotin lê bes wek berçav derbas dikin ji ber ku me dît ser ragihandinê dere hat belavkirin ew zimanê kurdî wetî qedexekirin yanî xwestin bi awayekî din yanî van nûçena derew derxînin dibêjin me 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 ji niva vegerandiye lê dibistan jî em dizanin hîn ne ne dest pê kirine hîn hîn fermiyeta wê jî çênebiye heger rast çi qasa dest pê kirine û lê dest pê nekirine. Baş e têkildarî vê danûstendinên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz jî hene gelek wara de peyamên erênî jî didin ji her du mila ve jî. Ew çi dibêjin derheqê vê de çi çareseriyê pêşbîn dikin bi taybet Efrîn yek ji mijara nîqaşê bû, yanî hem di peymana dehê Adarê de hem yekê Nîsanê de ji bo çareseriyê ew çi dibêjin di vê derbarê de çi rê danîn ber xwe? Yanî dandin û standinên Rêveberiya Xweser ew Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şam heta niha li ser Efrînê mijarê wê li her roj li ser maseyê tên guftûgokirin lê mixabin yanî ti biryar newtî standin li ser erdê heta niha Yanî erê rast e Rêveberiya Xweser dibêje miletê Efrînê vir bila vegerin, dixwazin ewlehî çêbibe, dixwazin veger çêbibe lê aliyê din jî yanî wê fermiyet nagire. Yanî heta niha ti aliyê de yanî em bibînin aliyê derî wan vekirin, ew aliyên parastina wan were kirin, ew fermîkirina wê deverê parastina xelkê wir ê herî kêm xelkê wir de mane batana parastin, malê milkê we bata parastin, lê tersî wan destdirêjiyê li wir tê kirin yan li ser mal û milkê welatiyan, li ser ciyana wan, yanî tu dibînî ti tiştî fermiyeta zimanê kurdî nîne û heger zimanê kurdî heta zimanekî fermî dibistana were xwendin yek têkildarê wê tiştî ev rêkeftina dehê azarê wa komîteya hatî hilbijartin konferansa Meha Avdarê ew ne Avdarê a Nîsanê li Qamişlo 2025 yanî ew dema zimanê Kurdî fermî bikin wê demê ew ziman jî ê bibe zimanê perwerdê. Lê hikûmeta Sûriyê heta niha jî hew komîteya lihevkirina Kurdî heta niha pêşwazî wan nekirî, dawetî wan nekiriye. Ew ji ciyê metirsiyê de yanî heta niha çira Hev komîte neri rûnenê çira guftûgû vê re netê kirin yanî hev mafê miletekî yê di Sûriyê de yanî herî kêm 4-5 milyon Kurd di Sûriyê de hene mafê wan di perwerdê de heye, mafê wan çandiniyê de heye, mafê wan yanî di hemû tiştî de heye. Lê heta niha ew yanî em dibînin şeş mehe bêtir derbas dibe li ser avakirina wê komîtê lê heta niha komîte în Şam nedîtiye û ne Şamê daweta we kiriye. Baş. Baş çalakvanê mafê mirovan Îbrahîm Şêxo em spasiya we dikin. Hûn tevlî vê beşa me bûn we têkildarî Efrînê herêmên dagirkirî bi giştî jî ya mama agahî me re parve kirin. Spas.